Bê li min vegere kulê. Roj berî rojeke kesk bi kulman êvaran ji min re bîne. Bi hembêzan bajaran ji min re bîne. Yadê, gotina ewilîn a zarokan, hêjîran, dîlanan, newrozan. Bê, xerîbê çavên min bi zorê hînê çavê te bibûn. Ji cerga tu bûyî rêwî destan teriqîn, xwîn misîn, bêdengî har, barbar, zinar. Şev di êşa law de Xelîl Birahîm im, roj di êşa bav de Simaîl im. Êvar qurban. Bê. Tikî tenê bê sî jî. Bi fireke dil, bi teşqele, bi kul. Di nava destên min de can bide. Naxwazim ji bilî min bila tu kes li ber te nekevin. Ez ê li ber te kevim. Van keserên xwe yên qilêrî bi çavên xwe yên bawî çend in li benda hatina te me bi teresî. Bê. Anna wê xortanî ber bavê. Her ku ez li awêneyan dinihêrim rûyên te bi dizîka li wan tên xêzkirin. Mijan li wecihê te mayînde kom vegirtîne. Di rojên zelal û sibehên xwenavîn de. Bikeve qiraxa rê bide tengala bê û bê. Ta girtî ji rehên laşê xwe yên tije xwê. Amade kirine ji te re min benikên tayê. Silûetê te li ser pelên papîrûsan dinivîsim, di bin çeng de xwe re digerînim. Te ji kesên nexwendî dipirsim, geometriya gulê nizanim. Lê tu bi dev û lêv, stû û rû pêk tê ji senfoniyên çirçirkan ên nîvê şeva havînê. Bê. Bi şiva bejna xwe li koza deriyê berxikên min xe. Ji mêj ve min xwe xweşik kiriye ji bo te. Ji bişkulên şil morîk rêzkirine min li gerdena xwe. Çeman ji kerban perikên avên xwe rûçikandin. Tu nehatî. Dilketî xurifîm. Tu nehatî. Dest avêtin namûsa hechhecikan. Tu car din nehatî. Hêjirên te jê hez dikirin xwe xwarin. Tu dîsa nehatî. Ka te ji hechhecikan û hêjiran hez dikir kulê. Ka nênûkên wan te nedida bi malê dinê. Hesreteke helbestvanan hebû, ew jî qonde bû. Ax, bê. Şev û roj li min hatine xezebê, deha, tu li ku ma?